Bêhtir li ser vê teqînê radiwestin. Çalakvan Mustafa Şêxo ji Lubnanê mêvanê min e. Birêz Mustafa dema te baş be. Ev teqîn çawa rû daye, ziyanên wê çi bûn? Belê duho duho li ser rêya Kefernaya dawetik hat çêkirin. Tê de xortekê Efrînî hat kuştin, em navê wê em negiştî navê wê çi ye. Û gelek xort hatin girtin. Ji sedemên kuştine wê xortî duho li dawetik li Efrînê li ser rêya Kefernaya. Îro îro ev teqîna hat çêkirin. Ragihandinê wan a Îdara Zatî got ku cere xazê dihatin belavkirin û hatin peqandin û hev bûyer derbas bû. Taban ew ne derew bû, dûrî rastiyê bû. Ew înfîcar bû û meqsûd bû yan întîqam ji bûyera duhû derbas bûye yan jî tesfiyê hevdu tesfiye dikin. Yanî doh ev ev şerê doh çêbûye birêz Mistefa. Sedema vê wî şerî çi bû? Ew kesê ku hatiye kuştin tê de. Em gelek hatin mem dû ketin û sedemê wî û navê wî got walla yanî ê me vê re têkelî li Şehba kirî li Ehdas kirî got em nizanin got bes em dûr bûn em dewetê tune bûn got ê tiştê hatî kirin in û xortik hat kuştin sedem çi bû û çi hebû em nizanin û gelek xort jî hat girtin sedemê kuştina wê xortî îro Îro dema sibê ev teqîna hat çêkirin tê de 8 birîn bûn, du jî hatin şehîdkirin û hatin kuştin û her du jî yanê bi umr bûn û mezin bûn. Her du jî pîrek in. Cemîle Mamo 77 salî ji Qestelê Xidriya û Nizhet Sîdo Sîdo 45 salî ji Baflûn bû. Her du hatin di encamê de hatin şehîdkirin. Ew kî ne ew 10 kesên ku Du jiyana xwe ji dest dane û 8 jî birîndar bûne. Xelkê kîjan bajarî ne? Mamoste hema hemî ji penaber in, ji nazîhên Kurd in çûne li Ehdas rûniştine. Dixwaze ji nav ji te re bêjim ji ku derê ne û çî ne. Ehmed Şêxo Wilo bê ji Epila, Ezîz Ehmed Îsa ji Cilbirê, Fîdan Çawîş ji Baflûnê, Mistefa Cindo ji Qesr Cindo, Mihemed Hesen Mistefa ji Karzêla Bilbilê, Xatûn Hesen Hesen ji Hesendêra, Hemdî Hemdo ji Qutmê û Zêneb Heyder Elo ji Gobeleka. Ev bê sedem hatin kuştin û heta Rewşa birîndaran çi ye birêz Mistefa? Çawa mamoste? Rewşa birîndaran çi ye? Rewşa yani tê de hene rewşa wana baş ne û hemî birin misteşfa Avrîn li Fêfînê birin wê misteşfê rewşa wan yani ne xirab e yani rind baş in tukî xeter tune li ser wana bes ev du hatine kuştin cuda ev du kesina hatin kuştin tabin ev jî ji tasfiyata ne ji ev du tasfiye dikin ew sedem e. Ew bûyera gotine ê gotina wan ino cere hatî teqandin dûrî ji rastiyê bû. Em têkelî me kir. Baş e tehqîqek lêkolînek vebûye birêz Mistefa? Belê ew ê bikin yanê tehqîqa wan jî li gora gora mesleheta berjewendiya xwe bikin. Wek niha çawa ragihandina wan got got Ew ê di xazê cerên xazê hatine peqandin ê wilo wê rewşe wilo derbas kirin ji ber tu daca îlamî netên kirin manê tişt li ser daxt netê kirin ino sedem çi ne hatî peqand teqandin û kê teqandî ew lixma kê çandî me îro ji berî vê bi saetkê me bi ehdasê re deng kir bi me re aşkere kirin ku tu cere nehatî peqandin û tiştê wilo dûrî rastiyê. Baş e ew dever niha di bin destê kê de ye birêz Mistefa? Tu dibêjî koçberkirîn Efrînê tê de ne, derbiderên Efrînê ne. Niha di bin destê kê de ye? PYD yan rejîma Sûriyê? Belê di bin destê bin destê PYD de ye. PYD de ye. Ji ber ku wana Kurdistan çêkirin, Kurdistan li muteneqîle ye. Her derkê derin dibên ev muqatae ye û me çêkirî, me ava kirî. Kurdistana wan a muteneqîl li ser destê wan e. Şehba di bin destê PYD de ye. Kurdistana muteneqîl destê wan de ye ew dibêjin. Destwanda û Quwet Redîf, Nîzam Sûrî û Quwet Redîfê me hemî yek in ji ber ku rêbendê wan yek in, hewacezê wan yek in. Lê fealiyen bin destê PYD de ye. Hêviya selametiyê ji birîndaran re dixwazim. Gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ji Libnanê tu mêvanê bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.